Belê temaşevanên birêz li ser derbasbûna salekê li ser encamdana operasyona leşkeriya Tirkî bo ser herdu bajarên Serêkaniyê û Girê Spî bila vê babetê li gel herdu mêvanê xwe birêz Ebdulhemîd Xelîl siyasetmedar û siyasetmedar birêz Se'dûn Şêxo gotobêj bikim. Ez ê ji mêvanê xwe birêz Ebdulhemîd Xelîl niha amade ye li ser hêlê bi me re ye ez ê li gel wî dest bi guftûgoyê bikim. Birêz Ebdulhemîd hevdema te baş be em ê ji sedemên encamdana operasyona leşkerî ya Tirkî dest pê bikin. Ew sedemên sereke yên encamdana operasyona leşkerî ya Tirkî bo ser herdu bajarên Serêkanî û Girê Spî çi bûn heta ku Tirkiye dest bi operasyona xwe kir? Dem baş silav û rêz. Ser çawa. Tirkiye esbabê wê wadih in ji bo derbasbûna Girê Spî û Serêkaniyê û berî wê Efrînê jî. Ew hedefa wê jê mentiqa kurdî bû. Ne wek ehdafê îlan dikirin hek ji bo pkk yê ya ji bo hinek xeterê ji ser emrê wê qewmî dişekilîn. Ew ehdafê digo xeter ser emrê qewmî heye mere ne vî şiklî diparêze eşkanî dinê hebûn. Kî bi xwe derbas bû ev mentiqa kurdî ji hev perçe kir. Îstihdafa qediya kurdî bû û ev fesailê wê yê pêr derbas bûn wadih bû îstihdafa miletê kurd bû û cografiya kurdî bû ne tişkî din bû. Ji ber mumaresatê wan tehcîra kurda û diziya wan ji emlakê kurda re û ji derxistina kurda ji erdê wan de wadih bû ne meqsûd pê terefek bû ew terefê din bû meqsûd pê miletê kurd bû û ew ew hedefa a reîsî bû ji derbasbûna Tirkî ji erdê Sûriyê. Birêz tu bi xwe xelkê bajarê Serê Kaniyê ye. Yanî bi nerîna te kî bû yê bahane ji bo Tirkiyê dirûst kirin heta ku Tirkiye operasyonek leşkerî li dijî Kurdan bi taybetî li her du bajarên Kurdî Serê Kaniyê û Girê Spî encam da. Bi nerîna te kî ew alî bû yê ku bahane ji wan re dirûst kirin ji Tirkiyê re? Mamosta belkî exta hebûn, belkî hicet distê tirka çêbû ji bo van umûran. Bes ne ew hiceta kafî bû ke Tirkiye ilan kir ji bona derbasî erdekî bike û welatekî îhtîlal bike ew bistîne û miletekî kamil bi alî de. Hek ew hicet li cem wê pkk bû qasî tadel kurda kamil kirin ê ne yan gerê pkk bêtirî ji pkk bi xwe bêtirî ji PYD bi xwe. Yanî ê bêtir tadel wan kirin, êk bêtir tazî bi wan kirin di hundirê bajarê Serêkaniyê û Girê Spî de ê ne pkk bûn û ne PYD bûn. Yanî rast e exta çêbûn, istifzazat çêbûn ji etrafna, lakin ne ew sebeba wehîd bû. Tirkî etmaê wê xuyan di mentiqê gişî de, ew ana tedexula wê di Lîbya de yî, tedexula wê di Somal de yî, di Yemen de yî, di Qeter de yî, va Ezerbeycan em dibînin, Hewd el-Behr el-Abyad el-Mutewessit, yanî Tirkî etmaînî wê gelekî fireh in di mentiqê de, ne mewdû hizbekê ya tehdîdek besît ji hizbekê ye. Tirkî em em fêm bikin, ez ji kerema te re Tirkî wexta derbasî van menatiqa gişa dibe îtîdaê dike, giş ev kaxet dibextên di destê wê de ne dibê Ewropa û Rûsya û Amerîka. Çi cara karibe ji van îtîdaata vegere qabilî seyterê li ser cografiya kurdî bike ya qedayê li ser qediya kurdî bike, dikare tenazulê ji her tiştî bike muqabilî wê. Ebeden ne mewdû hicet filan dayî destê wê ya filan kes dayî destê wê. Ew berê jî tesrîh dane ew Kurdistan li Cenûb Efrîqya jî çêbibin, Ercentîn jî çêbibe li gorî nerîna te Tirkiye PYD kir bahane heta ku êrîşa xwe li ser her du navçeyên kurdî encam bide? Rast e ew cizek jê bû ew kirin Baş, baş ez dixwazim derfetê bidim Menatiqê Idlib. Belê. Ez dixwazim birêz Ebdulhemîd bibore ez dixwazim derfetê bidim mêvanê xwe yî din birêz Se'dûn Şêxo ew jî siyasetmedar e. Birêz Se'dûn hevdema te baş bizê heman pirsyarê arasteyê te bikim. Yanî kî bû yê bahane ji bo Tirkiye dirûst kir da ku dest bi êrîşa xwe ya leşkerî li dijî Kurdan li Rojavayê Kurdistanê encam bide. Birêz Ebdulhemîd dibêje Tirkiye PYD behaneyek bû PYD heta ku dest bi êrîşa xwe li ser her du navçeyên Kurdî bike. Nerîna te li ser vê yekê çi ye? Dixwazim nerîna te bizanibim. Spas, silav ji te û temaşevanê Arkê re û mêvanê te yê hêja kek Ebdulhemîd. Destpêkê dixwazim bêjim roja. Nehê meha deha rok giran bû, rok tahl bû li cem hemî miletê Kurd. Bes li cem miletê Serêkaniyê û bi taybet miletê Kurdê Serêkaniyê rok reş bû, ne bes tahl û giran. Silav li canê wan kesanê ku di ber erdê xwe û malê xwe de şehîd ketin, xwîna xwe rijandin. Silametî û şefa ji birîndara re û azadî ji wan kesê ku heya niha nexuyane yan girtîne li cem hikûmeta Tirkî. Mesela Tirkî nerîna wê ji pirsa Kurdî bi giştî zelalê û xuyayê ew dijî dijî mafê miletê Kurd e, çi li Kurdistana Îranê be wala li a Sûrî be wala li Kurdistana Iraqê be wala li a Îranê be. Ew ê hemî tiştî bike mane gê dijî teteluatê miletê Kurd bi dijî daxwaziyê miletê Kurd ê netewî bisekin. Bes li vê derê kerta xurt a gê di destê Hikûmeta Tirkî de bû û hikûmeta Tirkî bi wê kertê dişuxulî li cem hêzê navdewletî ê ku bandora wan li ser rewşa Sûrî heye, kerta pkk bû. Baş birêz em ê bên Belê birêz Sadûn em ê bên li ser helwêsta Amerîka di wê demê de. Amerîka di wê demê de dema ku Tirkiye operasyona xwe ya leşkerî bo ser Rojavayê Kurdistanê encam da bêdengî hilbijart. Serokê Amerîka Donald Trump derket got ku Amerîka bo dema 400 salî li Rojavayê Kurdistanê namîne û tu soz nedaye Kurdan ji bo parastinê. Ji ber çi Amerîka em bêjin glopa kesk da Tirkiyeyê heta ku wê êrîşê encam bide û bêdengî hilbijart? Li gorî xuya bû Amerîka xwest gi PYD û pkk wan ji hevdû biqetîne. Yanî xwest gi kadro ê pkk û çekdarê pkk ji Kurdistana Sûrî derxê vê kaxetê ji ev bi vê kaxetê Tirkî doz li Amerîka dikir û li Rûsya dikir ino ez qebûl nakim û ez ê derbasî erdê Sûrî bibim li van deverê gi PYD desthilat dê. Bi mana ino çekdarê pkk li wê derên û ewlekariya me wê tê dibivin û wê tehdê li ewlekariya min bikin û ez qebûl nakim. Ew kaxeta di destê wan de bû, mixabin ew kaxet PYD nikarîbû yanî ew kaxet ji destê Tirkî derxista. Mixabin pkk ew jî ev gava gi bercewendiyê miletê Kurd tê de bû, gi ev kaxet ji destê hikûmeta Tirkî derxista, bêtir wê çaxê helwesta Kurdî a tevgera Kurdî li Kurdistana Sûrî di wê xurt ba û wê karî wê heta Amerîka û dewletê ê gi bandora wan ser rewşa Sûrî hene wê karîba di wechê etmaê hikûmeta Tirkî di bisekiniye. Baş birêz Ebdulhemîd vedigerim cem te. Ji bilî Amerîka ku bêdengî hilbijart û piştevaniya operasyona leşkerî ya Tirkî kir, li ser asta navdewletî jî welatên Ewropî, welatên Rojavayî dema ku Tirkiyê em bêjin encamdana operasyona leşkerî ragihand gelek Welatan piştevaniya Tirkiyê kirin. Sedem çi bû ku ew welat li dijî Kurdan rawestiyan? Binerîna te. Birêz Ebdulhemîd eger te dengê min bihîst Birêz Ebdulhemîd? Tamam dibihîzim pirs ji min re yî. Belê belê ji te re kerem bik. Mamosta ti carî yanî bira nekeve bala me ke ne Ewropa ne Amerîka ne heta Rûsya wê dev ji Tirkî berdin muqabilî Kurda. Ev ya waqeek e. Timî ev dewletê û mutehîdê bil kamil ê canibê hiqûqê însan temsîl dikin wê canibê demokratî jî temsîl dikin ji bo heqê mileta timî ji bo Kurda pariyê êk didin me gola xwîna xort û keçikê me dadikin û didin me. Yanî ê me. Me belkî extainî me jî hene di vê derbarê de ew ew îtîfaqiyatê bi me re kirine giş daîmen tektîkî ne ebeden bi me re tişkî stratejî nekirine li vê mentiqê ew jî sedemek reîsî jê em in. Yanî me mesalheyê van dewleta bêtir karibin di coxrafiya xwe tehqîq bikin û em bi eqlî gidinê teamulê bi dewletê cîran re bikin. Wek Tirkî yanî ana Tirkî dewleta gelkî xurt e di mentiqê de, stratîjiya wê xurt e, mewqeyê wê coxrafî gelkî xurt e. Rûs bi hacet in, Emrîkî bi hacet in, ewraqê wê dudê Rûsya heye, dudê Tirkiyê, dudê Emerîka heye, dudê Ewropa heye. Kar tenezulata ji wan ewraqa ji wan re bikin muqabilî ku ew jî xelkê ji qedriya Kurdî û Kurda bikin. Em karibin bi eqliya dinê, bi rênî dinê yanî em teamlê bi dewleta Tirk bi xwe re bikin. Yanî yekîtiya ev yekîtiya Kurda bi çê bibe ew yek ji yek ji ehdafê wê reîsî be gerek em zanibin çawa teamlê bi vê eqliya Tirkî re bikin. Ev eqliya Tirkî ku dinya giş dayî ber xwe ne hew Kurdistan tenê ye. Dewlet giş tenazlê jêr dikin û xuyayî kesek di wecihê wî dinasekin yanî di gelek menatiqat li alemê li Somal, li Qeter, li Lîbya, heta Nîcîrya îtîfaqiyatê eskerî çêkirî Tirkî. Em karibin eleqat ser mebdeê hisn cîwar Tirkiyê re ava bikin, mesalihî wê îqtîsadî heta di hundirê menatiqê xwe tehqîq bikin ki em şerê xwe şerê wê biparêzin. Ji ber vî hawî dewlet giştik ew mesalihê wê bi Tirka re xurtir ji mesalihê me. Ji ber vî hawî karin dev ji me ber sihûlet muqabilî Tirkî dev ji wan xitûtê îtîdaê ber di wek li Behr Mutewessit û Lîbya û Somal û Xelîc. Baş e birêz Ebdulhemîd wekû destpêkê de me ameje pê kir tu bi xwe xelkê bajarê Serêkaniyê ye. Em ê vegerin destpêka êrîşê roja ku Tirkiye êrîş Êrîşî her du navçeyên Kurdî Serêkaniyê û Girê Spî kir. To ku şahidhal eger tu mer behsa roja êrîşê bike bi taybetî derbederbûna Kurdan ser zêdên wan. Tu mer behsa hejmara kesên ku derbeder bûn di wê demê de ji her du navçeyên Kurdî Serêkaniyê û Girê Spî û hejmar çiqas bû eger agahî li ber destê te hebin jimare, amar. Mamosta saet 4 kêm 10 deqe Di teyare dest bi qesfê kirin bajarê Serêkaniyê. Di dema qesfê de bajar yanî irbake gelkî zêde çêbû. Milet gelek derketin şer. Yanî teqrîben 90% ji miletê Serêkaniyê û gundewarê wê û Girê Spî derketin. Teqrîben 200 heya 250 hezar insan derketin ji bajêr. Yanî ev ev hejmar ez dibêm belkî gelkî nêzîkî heqîqetê roja ewil. Roja dinê ji xwe teb'en bajar vala bû carekê. Piştî wê ew şer piştî xelas bû yanî kesek nema karîbû eslen vegeriya yanî dikare îtîbar bike bajar Girê Spî û menatiqê wê û Girê Serê Kaniyê û menatiqê wê gundewarê wê kamil valay heya ana jî. Belê. Birêz Sedûn, bi ji destdana sê bajarên Kurdî, Serê Kaniyê, Girê Spî û Efrîna Rojavayê Kurdistanê. Her sê navçeyên Kurdî hatin dagîrkirin ji aliyê Tirkiye û grûpên çekdar yên bi ser Tirkiyê ve. Bi ji destdana her sê navçeyên Kurdî, doza Kurdî berev çi eqarekê ve çûye? Belê. Alo. Belê birêz Sadûn, dengê te dibihîzin, kerem bike. Sura mafû bik pirsa te giş negihişt me. Birêz, niha sê navçeyên Kurdî, Serêkaniyê, Girê Spî û Efrîn hatine jidestdan, hatine dagirkirin ji aliyê Tirkiyê û grûpên çekdar yên bi ser ve. Berdewam binpêkirin di derheqê her sê navçeyên Kurdî, di derheqê welatiyên Kurd de tên kirin. Bi jidestdana sê navçeyên Kurdî, doza Kurdî berev çi aqarekê ve çûye li gorî nerîna te? Doza Kurdî niha li kû derê ye? Belê doza Kurdî ana di qonaxek gelkî hestiyar û zehmet de derbas dibe. Erk wacibê li ser tevgera Kurdî tevayî û bi taybet Encûmana Niştimanî Kurd û Partiyê Yekîtiya Niştimanî yê anha di diyalogê de ne. Ev dibê rokê berî rokê vê diyaloga xwe bi dawî bikin, gikaribin mala kurdî, helwesta kurdî bikin yek û bi yek şandeyek berê xwe bidin. Hêzê navdewletî ê gi bandora wan dîrek li ser rewşa Sûrî heye û bi taybet Amerîka û Rûsya û em ji bîr nekin Tirkî û Îran jî gi karibin Hebkî vê zirarê, vê zehmetiyê li ser miletê me sibik bikin, bi taybet di wan deverê ketî bin desthilata Tirkî. Gelekî giring e ke em Em hebkî ew tevgera me hebkî sibik bike li ser ewan kesê gi dev ji milk û malê xwe berdan û penaber bûn û bela bûn li gund û bajara û di kampa de gi jiyanek gelekî zehmet derbas dikin gi tu derbî miletê Kurd tê derbas nebûyî dibê gi Rêveberiya Xweser wek a niha bi wacibê xwe re bû, heta niha bi wacibê xwe re nebûyî wek lazim karibe tevgera Kurdî gişt ser hevdû karibe alîkariyê û sivkayê li wan bike di vê rewşê de a gelkî giring em bêjin nebêjin Serê Kaniyê û Girê Spî û devera Efrînê Heta niha beşek in ji dewleta Sûrî û çareseriya rewşa wê, wê girêdayî bi çareseriya rewşa krîza Sûrî bi giştî. Baş, tu çawa li helwêsta Hevpeymaniya Niştimanî ya Opozisyona Sûriyê dinare, bi taybetî ku ev grûpên çekdar bi ser opozisyonê ve ne? Binpêkirin di derheqê welatiyên Kurd de berdewam in. Guhertina demografî li navçeyên Kurdî çê dibe. Em bêjin binçavkirin, revandin, eşkencedan, zindankirin di derheqê welatiyên Kurd de tê kirin bê ku opozisyona Sûriyê tu çareseriyekê ji vê rewşê re bibîne. Tu çawa li helwêsta Îtîlafê dinare? Helwesta Îtîlafê helwestek gelekî xerab e, negatîv e. Helwesta wê ew Helwesta wê hêsîrê di destê rejîma Tirkî de, destê dewleta emnê Tirkî de. Ew çekdarê bi artêşa Tirkî re derbasî Serêkaniyê bûn û Efrînê û Girê Spî ew çekdarana bandor Bandora dewleta Tirkî li ser wan bêtir ji a Îtîlafê û esle tu bandora Îtîlafê li ser wan tune ye û gelek serkirdê Îtîlafê jî îtîraf dikin û bandora wan li ser van grûpê çekdar tune ye. Ew grûpê çekdar bi bi perê û tewcîhatê dewleta Tirkî kar dikin. Belê gelekî karê xerab dikin ew grûpê çekdar. Malê malê Kurda li van her sê devera talan kirin. Bi şiklekî bi şiklekî kesek nasewirîn û kesek yeqîn nake ki heta derî û şibaka ji ber ji ber xaniya derxistin û birin. Heta şirîtê karebê ji dîwara kişandin û birinê. Ev ev û ew kesê ew malê di wan devera di wan bajara de mane di bin desthilata van grûpê çekdar de rewşek gelekî zehmet derbas dikin timî tê mueredên ji girtinê nizanin dibêjin dibê em nizanin em ê kengî bên girtin ji xeynî êg hatine girtin û êg Zehmetî dîtin û êg tazî li ser destê wan dîtin. Birêz Sedûn, Birêz Sedûn, di wê demê de piştî encamdana operasyona Tirkiyê bo ser Rojavayê Kurdistanê du rêkeftin hatin kirin. Rêkeftinek navbera Amerîka û Tirkiyê û rêkeftinek navbera Rûsya û Tirkiyê de. Bi nerîna te ew rêkeftin gerentor in ku navçeyên din yên Rojavayê Kurdistanê rastî kareseta neyê? Yan tu giringiya wan rêkeftinan tune ye? Ew ew rêkeftin gelkî giring e. Rêkeftina Amerîka bi Tirkar û a Rûsya bi Tirkar gelekî giring ji miletê me re, ji miletê Kurd re, Kurdistana Sûrî. Bes em nikarin bêjin gerator heya dawiyê. Bela wek birayê Ebdulhemîd Got, Gelek kaxet di destê Tirkî de hene û Tirkî karê Rûsya wala Amerîka îxra bike û mesalihê van her du dewleta jî bi Tirkar hene. Bes a li vê derê dimînin nuqta dîs de em ê lê vegerin ev kert ev kerta ge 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 Turk bi kar tîne li cem Rûsya û li cem Emerîka kerta pkk yê. Wexta ge pkk ge ge vê neqlê di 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 bercewendiyê miletê Kurd li Kurdistana Sûrî di ge bifikire û kadrê xwe ji wê deverê bikişîne û vê kaxetê ji destê Tirkî derxe, wê helwesta tevgera Kurdî li Sûrî wê xurt bibe, wê heta helwesta Amerîka û Rûsya jî li hembera Tirkî wê xurt bibe. Û em bi hêvî ne gi vê gavê bavêjin. Belê. Birêz Ebdulhemîd têm cem te. Em ê bên ser çareseriyê. Niha her sê navçeyên Kurdî di bin destê Tirkiye grûpên çekdar yên bi ser ve ye. Çareserî ji bo vegera her sê navçeyên Kurdî bo Rojavayê Kurdistanê çi ye û eger heye ku her sê navçeyên Kurdî vegerin wek berê û derbeder careke din vegerin zêdên xwe vegerin ser mal û milkên xwe? Mamosta yanî em berî tişê Ji bona vegera Serêkanî, Efrîn, Girê Spî zûn belkî bi çareseriya Sûrî re bi illa bi mufacaekî siyasî ji çêbûna misan kesana tişt nehene wek ew teherika Rûsî yanî ba Mesedê kirin ba enekesê kirin Rûsya yanî mere dibîne orta wan û Amerîka wek her du sîraek li cem wan heye li ser Wed'ê kurdî ser cografiya kurdî. Kurd bi xwe em karibin vî tiştî îstiglal bikin baş û em karibin yekîtiya xwe zû î'lan bikin zûtirîn wext ji ber xeter çiqo em diaxirin di î'lana yekîtiya xwe de xeter meztir dibe. Em çiqo karibin zû bikin em bigihên hevdû em karin van kaxetê xwe jî îstiglal bikin bi rûsa jî re û bi amerîkiya jî re. Yanî anuka îro Beyanek ji Beyt el Ebyad derket ji bo temdîda hal Qewar el Wetaniyê li vê dira. Ev tişkî gelekî baş bû ji bona me ji bo heya sala 2021. Di vê wextê de em karibin wê yekîtiya xwe zûtirîn wext elam bikin. Em karibin van mesalihê van dewleta xwe tehqîq bikin, em hîfazê li ser van menatiqê mayî eleqel bikin. Ne ew ê ew sual gerek ew be em ê çawa hîfazê ser van menatiqa bikin ne wana vegerînin. Ji ber ana ev menatiqê din Ew di xeterê de ne. Ev îtîfaqiyat ê gi Rûsa ewilî bi Tirkî kirine û ê Amerîkî ewilî bi Tirkî kirine bil esas yanî nîhayeta me yî betî tê de yî. Heqîqeten ana xitwa Amerîkî gelek hat guhertin piştî piştî ew Belê. Bibûrîn piştî ew ew îtîfaqiyat êk çêbûn. Birêz Ebdulhemîd eger tu li ser hêlê bi. Birêz Ebdulhemîd. Diyar e mêvanê me peywendî li gel wî hat birîn ze vegerim cem mêvanê xwe Sedûn Şêxo eger li ser hêlê be. Birêz Sedûn eger tu dengê min dibihîze piştî derbasbûna salekê li ser encamdana operasyona leşkeriya Tirkî bo ser Serêkaniyê û Girê Spî em bêjin gotin çi ye di vê derbarê de? Gotina te Îtalî. Biborînê Xwezî te pirsa xwe dubare bikira. Piştî derbasbûna salekê li ser encamdana operasyona leşkerî ya Tirkî bo ser Rojavayê Kurdistanê bi taybetî her du navçeyên Kurdî Serêkanî û Girê Spî gotin çi ye di vê derbarê de? Tu çi dibêje? Belê wê gelekî Wê wê gelekî xweş ba û wê bersivek pozîtîv ba û di bercewendiyê miletê me yê Kurd de ba wexta gi me gi tevgera me yê Kurdî Encûmana Niştimanî û Partiyê Niştimaniya Kurdî gi karîbana di vê rojê di yekîtiya xwe ragihandana ji miletê Kurd re û ji ji hêzê navdewletî re. Ew a gelekî giring bû û a miletê me hêviyê xwe li ser wê yekîtiyê û wê diyalogê girê dide, mixabin gelekî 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 wilo hêdî dimeşe û rewşa miletê Kurd gelekî zehmet e û êg êg dijî miletê Kurd ew dijminê miletê Kurd jî. Vê vê qonaxê îstiglal dikin ji bo bêtir berjewendiyê xwe bi cî bînin. Xwezî gi gi karîbana zûtirîn dem gi bigiyaştana hevdû û gi wek dibê inqaz ma yumkin inqazehu gi bikirana di vê dema hestiyar de, di vê dema herî zehmet de. Tiştine hene rast girêdayî bi rewşa Sûrî wê bimîne ji bo biryarek navdewletî, ji bo hevkirinek hêzê navdewletî, bes tiştine hene wexta gi Yekîtiya Kurda zûtirîn deng bê ragihandin wê karibe tiştine tiştine ji miletê Kurd re ew zehmetî ne li ser miletê Kurd sibik bike û em tev di li benda wê rojê ne. Gelek spas ji bo yê siyasetmedar Se'dûn Şêxo îro di mêvanê me bû. Her wiha spasiyek ji bo yê mêvanê me siyasetmedar Ebdilhemîd Xelîl. Zor spas li ser amadebûna we îro li ser vê babetê.